Dem baş temaşevanên hêja, di bernameyê mijarek û mêvanek de em ê bi we re bin. Em ê vê carê berê xwe bidin bajarê Efrînê. Wekî hûn zanin di bîstê Çileya 2018 de li dijî Efrînê êrişek mezin ya dewleta Tirkî pêk hat û piştre jî piştî şerê çend mehan koçberiyek dest pê kir. Bi sedhezaran gelê Efrînê derbasî Şehbayê bûn û ev nêzî pênc meh jî piştî ku HTŞ Şam dagir kir û şûn de êrişên li ser Şehbayê zêde bûn û koçberî li wê derê jî dest pê kir. Em ê niha bi berpirsyarê Saziya Mafê Mirovan ya Efrînê Birêz Îbrahîm Şêxo re biaxivin. Dem baş Îbrahîm. Dem baş, silav û rêz ji bo we ji bo malpera we re. Silav û rêz dem baş. Heval Îbrahîm em hinekî ser rewşa Efrînê em ê biaxivin lê berê berî ku şerê li dijî Efrînê dest pê kir di 2018 de rewşa Efrînê çi bû tu karî hinekî wisa tabloyekî kurt ji me re xêz bike? Efrîn ew herêma Efrînê çiyayê Kurmênc dihat naskirin berî dagirkeriyê yanî ji sala 2012 hetanî 2018 di bin kontrola Rêveberiya Xweser wê demê ew rêveberî hat avakirin. Sazî bên hatin avakirin ji alî destpêkê tiştê sereke jî ziman bû. Zimanê Kurdî cara yekem di Efrînê fermî hat xwendin dibistan hemî zimanê Kurdî bîn. 2015 ew jî hat zanîngehek bi zimanê Kurdî li Efrînê cara yekem li asta Rojava hat vekirin û û tiştê din jî Efrîn bî bajarekî wek cihê wê û dema şerê aloziya Sûriyê mavera muarada rejîma Sûriyê hemû xelkê Sûriyê berê xwe dan Efrîn, Efrîn bî sentralekî bazirganî yanî ji bo cihê wê aramiya aramiya herî baş li Efrînê bî li deverê din tune bîn ji ber wê jî me dîtin hemû xelkê me hatin yanî li Efrîn dixwastin pêşkefê Efrîn bi halê xwe bimînê. Efrîn alê yanî nasnameya Kurdî asta asta wê gelekî bilind em dibêjin rêca Kurdan wê demê ji 95 û bêtir yanî heta 98 gelek tiştî hebîn hew jî hişt heta sedemên şer û alozî li ser Efrînê dihate pêlan kirin. Ji 2013 de yanî dest wê ewê dibî grûpên çekdar hetanî 2018 şerê mezin bîstê mehê çile li ser Efrînê me dît dewa Efrîn hat dagirkirin. Tirkiye nexwest hew bajarê Efrînê nasnameya Kurd û Kurdistanê rastî temsîl dikir. Nexwest hew nasname bimîne. Efrîn were guhartin, Erdogan jî bi zimanê xwe berî êrîşî li ser Efrînê bike, digotin rêcaya Kurd li Efrînê 35% in, eynî wê demê ne şer hebî û ne êrîş li ser Efrînê hebîn, wê demê rêcaya Kurdan yanî 95 heta 98 me got. Lê Erdogan pêlana xwe li ser wê bîna ya rêcaya Kurdan daxîne bibêje 35 lê dema 2018 û 2019 wê demê de rêca Kurdan kêmtirî 25% yanî heta 20 hebî 21 22 nedigihîşt 25 herî bilind guhertina demografîk li piştî wê li ser Efrînê hat çêkirin lê bajarekî dîrokî ye bajarekî nasnameya Kurdî bî her tiştî wê ji rolê hat rakirin bi destên dagirkeran destên Erebên hovîne hovînî êge alîkariyan rejîma Tirkiyê kirin li ser xelkê Kurdê Efrînê. Belê. Ji xwe berî ku êrişî li dijî Efrînê pêk bê, hem di aliyê modelê de, pergalê de modelek wekî mînak hatibû avakirin û ji ber wê jî we jî anî ziman ji derdorê însanan berê xwe da Efrînê wê derê aramî didîtin. Di aliyê erdnîgarî û xwezayê de bajarekî çawa ye ji ber ku bi taybetî bi darê zeytûna û bi bereketa xwe tê naskirin. Efrîn yanî bajarekî reng bi reng bî, ew herîmekî em nebê bajar, herîmekî reng bi reng bî. Hemû tiştî darê di wê fêkî hebîn, êtirî hebîn, darê henara yanî derdora milyonek darê henara li Efrînê hebîn, taybet jî li herîma Şêrewa ew gundê Basîtê û Endarê Kurzêlê wê deverê yanî Efrîn bi xweziya bi xezayê zengîn bî. Lê tiştê herî sereke darê zeytûnê bî. Efrîn dihat naskirin bi darê zeytûne. Berî dagirkerî 18 milyon darên zeytûna li Efrînê hebîn û yanî bêtirî 15 milyon berhem bîn, berhemê wan hebîn û xelkê me yê Efrînê gelekî ji zeytûna hez dikir û ji bo em ihtiyaca xwe mala xwe jî jê dibir yanî xelkê me li ser wê yanî em bibêjin pêdiviyên jiyanê ser wê radikirin sedî pêdiviyê wan 70 ser zeytûna bîn ser zeytûna Efrînê bîn û kêlekî wê jî xezayê din jî darên daristan jî hebî daristan gelekî li Efrînê hebîn ê xwezayî hebîn û êk dewletê Wezareta Çandiniya Sûriyê jî çandibîn yanî hejmarekî gelekî bilind bî ew jî wek yanî pesporên çandiniyê dibêjin ena xwezaya Efrînê derdora 39,000 hektar hebî ji di wadan 12,000 ê xwezayî bî û ê din jî çandinî bî yanî Efrîn ji alî wê de av jî hebî çema Efrînê bendava meydankî hat avakirin. Hemû xelkê Sûriyê berê xwe dan Efrînê ji bo wekî tiştekî ew dihesibandin yani dihatin geşayê yani ew bêjin yani cihê dema avînê em dibin siyaha yani dihatin berê xwe dan derê bajarekî rastî gelekî zengîn bî. Baş e. Piştî ku şerê Tirkiyeyê li dijî Efrînê dest pê kir û şûnde, guhertinek çawa çêbû? Li serê di koçberiyek mezin çêbû, piştre gelê Efrînê berê xwe dan Şehbayê û komên çete li Efrînê bi cî bûn. Ev komana kî bûn, çi bûn, çawa bi cî bûn û li wê derê çi kirin? Çi guhertin çêbû? Ji 20 mehê çile 2018 dest bi guhartinê ser Efrînê hat kirin piştî ew êrîşa herî mezin balafirên şer û artêşa Tirkiyê û li kêleka wan bêtirî 20,000 çekdarên Erebên Hewrde û Tirkmen li kêlekî artêşa Tirkiyê êk bi navê Muarada Sûriyê êrîşê Efrînê kirin û me dît 58 rojan şer li ser Efrînê hat kirin. Qurbanî û birîndar û talankirin hemû tişt. Yanî Efrîn roja yekem piştî dagirkeriyê 18 meha Azarê 2018 hew roj ew roj rojekî reş hat nîşankirin rojekî dest bi hat dest bi ew hat kirin yani bibêjin guhartina demografîk wê rojê dest pê dike dema bêtirî 300,000 xelkê Efrînê resen bi darê zorê hat koçberkirin ji Efrînê berê xwe dan herêma Şêrawa, hinek li Helebê û hemû deverê din hatin belavkirin. Di wê li şîna wan Erebên Hewrde û Tirkmen ji seranserî bajarên Sûriyê taybet jî Xûtaya Rojhilat û Himsê û Hemê bêtirî 450,000 Erebên Hewrde salê destpêkê tenê hatin bicihkirin û li nav we de jî derdora 500 malbetên Filistînî yên ê di hundirê Sûrî deverê hebîn ew jî hatin bicihkirin. Salên dawî 2023 pişta jî yanî rêcaya Ereba û Tirkmenan yanî rêcayekî gelekî taybet jî Ereb rêca bilind bî 740,000 kes Erebên Hewre Tirkmen li Efrînê hebîn li kêlekî wî derdora 150,000 yanî herî bilind rêcayê Kurda wê çaxê li Efrînê derbas dedikirin. Ev Ereb û Tirkmen ji kîjan bajara hatin? Ereb ji bajarê Sûriyê seranserê Sûriyê hatin. Xûtaya Rojhilat hebîn, ê Himsê bîn, ê Şam bîn, ê Helebê bîn, ê Dêrê bîn, ê Hesekê hebîn. Yanî hemî Ereb Idlibê hebîn. Hemû deverê û derdora pêncik grûpên çekdar ew Fasîle, Sultan Murad û Sultan Silêman Şeh, El Hemze, Ehrar Şerqiye, Cêşi Şerqiye, Cêşi Nuxbê, grûpên yanî hemî grûp berê xwe dabîn Efrînê li wî derê hakimiyeta xwe li seranserî Efrînê kirin li kêlekî istixbaratên Tirkiye û Tirkiye piştî wê jî guhertina demografîk yani dest pê kiribî navenda Efrînê a Seraya Efrînê kevin di wî derê de jî waliyê Hatayê berê xwe da Efrînê ew cêgirê wê bî her roj dihat Efrînê heta niha jî heta roja îro dewam dike berdewamê li Efrînê ew waliyê Tirkî tê karê xwe li wî derê saet. Heştên sibê heta saet çarên piştî nîvro her roj li derê ye. Sazî hatin avakirin zimanê erebî. Waliyê bajarê Hatayê ji Tirkiye tê wê derê rojê xwe li wir derbas kir digere. Her roj dere tê karê xwe li wê derê navenda Efrînê dewam dike. Berpirsyarê Efrînê ê ewlehiyê ê xizmetguzariyê ê siyasetê hemû tiştê li Efrîn destê waliyê we û îstixbaratê Tirkiyê ê li wir dimînin. Li wir jî me dît yanî sazî hatin avakirin ji wan dibistan dibistanên bi zimanê tirkî û zimanên erebî û dûrxistina zimanê kurdî. Efrîn bajarekî kurdî ye lê zimanê tirkî û erebî li wir bi kar tînin. Zanîngehek bi zimanê tirkî ava kirin girîdayî Gazî Entabê kirin ê perwerdê ê perwerdê li wê derê dîmenên serokê Tirkiyê ala dewleta Tirkiyê li hemû saziyên hatine avakirin li wê derê heta niha jî berdewam tê rakirin. Navên berpirsyarên Tirkan wek Erdogan û der li kolanên Efrînê hatin kirin, navên dîrokî hatin guhartin, yanî çarçoveya em digotin a Kawa Hesinkar hat rakirin, li şûna wan a kirin Selaheddîn kirin, qada azadiyê kirin qada Ataturk, yanî pir tişt yani li wê derê hatin guhartin. Ereb û Tirkmen li wirê hatin cihkirin, cilê di reş, cilê di wan adet teqalîdên wan li Efrînê pêk anîn, xelkê me hat dûrxistin, yanî rolekî em zanin piştî berî dagirkeriya Efrînê jinên Kurd li Efrînê rolekî girîng lîstin di alî civakî de, alî rêveberiyê, alî siyasî de. Lê piştî dagirkeriyê jin dengê jin nema, jin heta demekê nikanîn ji hundirê xwe mala xwe derketana ji ber ku ev grûpên wan êgê jin nihêlin jin derkefin, cilê wan reş bin, tenê xizmetê zarokê xwe bike li mal de û jin jî wek hew dibêjin rola îslamê ser hena qedexe ye, ev jî nameşê jin xiya were her karî dervayî mala xwe. Yanî Efrîn bi rengekî hat naskirin piştî 2020 ew 20023 dema erdhej çêbûye, rojnamevanekî Kurd derbasî Efrîn bî got Efrîn niha ez Kurd im, ez Efrîn dibînim, ez li Efxanistanê me, el Kabûl im, ne li Efrînê me, cilê reş e, ezmanê wê reş e, tiştî Kurdî Kurdewarî nîne, Efrîn nîne. Û rojnamevanekî Rojhilata ew Rûtaya Rojhilat jî ye, yekî Ereb jî digot roja yekem piştî 18 Azarê dema Ereb ketin Efrînê got hat naskirin Efrîn hat talankirin digot em hatin xopandin ev ne şoreş e digot kulî kulî dikefê talankirinê çû çawa kulî ziviyên çandiniyê talan dike Efrîn di saetên destpêkê wana hat talankirin û ev şoreş nema şoreşa Sûriyê li ser sînorê Efrînê şikestî yanî em xwe bixopînin em bibêjin Efrîn niha li derê em şoreşger in em hatiye yanî Tirkiye digot em Efrîn rizgar dikin lê nehat rizgar hat talankirin hat dizîn hat guhartina demografîk nasnameya wê hat rakirin yanî hemû şêwayên guhartina demografîk û çawa çawa Kurd Kurd li ser nasnama xwe nemîne. Tiştê sereke ji dewleta Tirkiyê ji piştî guhartina demografîk nasnameya Efrînê Kurdistanî nemîne. Ji xwe dibêjin Efrîn. Baş e, niha di aliyê demografiyê de gelek guhertin çêbû, ji serî heta binî nasname û reng û çand hemû hat guhertin. Di aliyê erdnîgariyê de, di aliyê xwezayê de jî guhertin û talankirinek zêde heye. Bi taybetî darên zeytûnan dibirin, warên dîrokî talan dikin, berhemên dîrokî ew di wî alî de tabloyek çawa heye? Piranî darên Efrînê hatin şewitandin niha derdora yanî hejmara em dibêjin ne 100% rast in lê yanî gel kêm zêde em nizanin yanî derdora melyûn darê zeytûnê hatine birîn û hatine şewitandin. Li kêlekî wê pir dar ji koka wê de darên temenê wê 40 sal û 50 sal û 100 sal hene hatin rakirin. Yanî em hejmara wan ne kêmtirî 50,000 darê zeytûnê em dizanin dema rê vekirin, dema ji bo êzingê wê vekirotan, ji bo hemû tiştê wê yanî ev şewitandin gelekî hew jî yanî em zanin her sal şewitandin heye. Em min daristanên. Ê din jî ew daristana jî me got 39,000 hektar yanî daristan hene li wê derê rêcaya wê ne kêmtirî 65% hat şewitandin hat birîn. Yanî pir daristanên dihatin naskirin li navçeya Cindrêsê, gundê Hec Hesna, Çayê Qaziqlî, yanî ev hemî hatin birîn û hatin şewitandin û li şîna wan jî komelgehên niştecihbûnê li Çiyayê Qaziqlî hat avakirin, li gundê Qurtqelaqê navçeya Şera hat avakirin, hew jî daristan bûn, yanî ev ne kî hatin şewitandin û hem îzingê wê rakirin, hem jî pir ciya jî cihê wê kirin komelgehên niştecihbûnê taybet jî navçeya Şêrewa me gelek ev dîn piştî me dît 43 komelgehên niştecihbûnê ava kirin, hin piraniya wan jî li cihên daristan de. Baş e. Di aliyê warên dîrokî de taybetî mînak wekî ku Zenûbiya talan kirin li Bakur Rojhilatê Sûriyê warên dîrokî li Efrînê jî hene. Di van warên dîrokî de talankirin û wêrankirinek rewşek çawa heye? Cihên dîrokî ê li tê naskirin dîroka Efrînê ê bi hezar salan nîşan dide wek Kela Hûrî, wek Girê Endarê, wek cihê dîrokî li Şêrawa, li gundê Beradê, Guristana Marmaro, yanî ev hemî yanî hejmarên wek pesporên dibêjin ina derdora 59 cihên dîrokî hatin rûxandin û dizîn talankirin û em bîr nekin li derdora 28 mezargehên olî dîrokî bîn ê misilmana bîn ê zîdiya bîn ew jî hatin talankirin dizîn şikandin ya jî hin guristan jî dîrokî bîn navê dîrokvanên Kurdan lê hebîn wek guristana Nemir Nûrî Dersimî hat şikandin pir cihê din jî yanî ev tişt hat çêkirin. Dîroka Efrînê yanî hat talankirin û piştî wê jî yanî ê a Kela Hûrê em dizanin herî nîşan dide dîroka Kurdan li wê deverê ew hat rûxandin û Tirkiyê ji nava rolekî din piştî dizîn talankirinê rolekî Osmanî li ser mizgefta wê hat avakirin. Ena Tirkiye hatî li vê derê ava bike ne xira bike lê rengê Osmanî li wir ê çêkir ne rengê Efrînê dîrokî piştî talankirin û dizî. Baş e. Heval Îbrahîm niha binpêkirina mafan jî di asta herî jor de ye. Di 67 salên dawî de gelek însan hatin revandin, hatin kuştin, hatin windakirin. Di wê aliyê de daneyên destê we de hene hûn karibin me re parve bikin. Çiqas mirov hatin revandin, çiqas hatin kuştin, yên girtî niha çiqas in, di wê aliyê de daneyek ku hebe. Erê tiştê sereke jî yanî girtin revandin di sedemê wê hebîn. Yek ji wan dixwastin kesê li Efrîn mane derkefin Efrîn vala bikin ji ber ku Kurd li wir nemînin yek. Ê duduyan ji bo bacayên ji we distandin pere yanî ew jî şêwayekî din bî. Lê ejmarekî bilind bî mixabin yanî zêdetirî 10,000 kes hatin girtin û ravandin piştî dagirkeriyê ji wan yan em kê bibêjin sedî ji rêjeya we sedî jî si jin bî jin û keçik yanî taybet em jin li wê derê ew jî yanî li nav va de bîn hemû şêwayê li ser zilama kirin li ser jina jî kirin hatin girtin en kes heta niha rewşa wan ne diyar e yanî wek hejmarê tên gotin yanî em nikarin çiqas diqet bikin ji ber ku tiştî fermî nîne yanî heta niha ne kêmtirî 2500 kes jî ew rewşa wan ne diyar e û di nava de herî kêm 200 300 jin tê de heye yanî girtîgehên Tirkiye heta hundirê Tirkiye de hene berî vê çend roj agahî gihîşt me yanî sê girtî ji Tirkiye haniyatin ser sînorê gundê Mîdan Ekbezê navçeya Rec û radestî Emn el Am destayê Tehrîr Şam kirin ji bo me dibîst berî wê ev ew hebîn ê gidî li hatine girtin werin tebdîlkirin yanî li Tirkiye heta niha bi sedan Kurdê me ya Efrînê cezayê giran li ser wan e hinek heta heta yanî demdirêj û hinek 12 sal 15 sal ceza li ser wan e. Kesê birîndar bîne hejmara wan jî taban ne kêmtirî. Hepsi derbas dike, hepsi yani bêtirî hepsi dibî. Êk ê hatine kuştin ji sivîlan em behsa sivîlan dikin. Ew jî derdora 700 kes bî ji wan jin derdora 82 jin têde hebûn, bêtirî wê jî hebûn. Zarok hejmara wan derdora sedî bî, 100 zarok êkê hatine kuştin û ew ê destdirêjî li ser jina jî hatî çêkirin, ê hatine girtin û der hejmara wan jî derdora 74 bîn. Yani ev nav hejmara dest veketine. Ev rengê yanî ew wana yanî wek wagahî li cem e. Baş e. Niha veger di rojevê de ye, vegera Efrînê. Ev veger heye tune ku hebe di çi asê de ye ku tune be çima tune. Niha rewşa vegerê û ji bona ku veger berdewam bike yan jî dest pê bike ê xebatek çawa ye? Niha piştî şikestina rejîma Sûriya a Beşar Esed 8 meha çile ew meha kanûna yekan 2024 Yani gelekî tişt gartin ser xaka Sûriye, asta Sûriye çiya çêkirin. Yani hemî koçberên deverê din vegerin cî bi warê xwe. Hinek zîndanên rejîmê Sûriye hatin vekirin, taybet jî a Seydnaye yani weqfa nav û deng bî yani hat vekirin û hemî girtî hatin derxistin. Lê mixabin li Efrînê girtîngehên me hîn heta niha venebîn, xelkê me hîn heta niha girtî ne. Waka daxwazên xelkê Efrînê, daxwazên malbetên girtiyan lê mixabin sûz pir hatin gotin tişt nebî. Ji aliyê vegerê de xelkê me piştî dagirkirina herêma Şehba dema dawiya sala 2024 ku derê hinek ji mecbûrtî berê xwe dan Efrînê yanî piştî we grûpê çekdar mecbûr kirin derbas Efrînê kirin û lê hinek jî piştî ev rêkeftina nav mabera hikûmeta Şamê û mabera Hêza Sûriya Demokratîk HSD dehê meha Azarê 2025 wê demê jî çikî hinkî yanî rehetî çêbî yanî hinkî rewş hat guhartin. Di meha Remezanê de taybet jî di cejna Remezanê de gelekî xelkê me yê Efrînê berê xwe dan Efrînê. Hinek ji bo serdanê çûn û derê serdana guristanê xwe kirin, mirovê xwe kirin û kesên jî berê xwe dan wirê li wir man. Mal milkê xwe tiştê ê heye malê we dest ketin ê dest neketin. Yanî hejmarekî ne tenê ji bo Bakur ji Swêd tenê ji bo Tirkiye, ji bo Kurdistana Iraqê, ji bo hemû deveran xelkê berê xwe dan Efrînê, Kurdê me Tirkiye pir hebîn, ê li wirê koçber ew jî vegeriyê hatin û derê. Yanî hejmarekî niha em dikarin bibêjin yanî rêcayekî Kurda baş çêbî, dema silax me destpêkê behsa 20 û 50 sedî dikir, piştî 35 niha yanî em dikarin bibêjin rêca belkî me derbasî 60 jî kirî sedî, yanî em dibêjin Kurdê me ji hemû deverên 40% gel derbasî Efrînê bî, ne wisa? 40%. Yani destpêkê derdora 25 heta 35 yanî lê niha piştî ji Bakur ew ê ji Tirkiye û ji deverê din derbas bîne rêjeya wan niha 60 derbas dike. Sedî 60 yanî hemû gundê me yê Efrînê de xelkê me vegerî. Lê li kêlekî wê di bendek di xalekê de di rêkeftina navbera General Mezlûm Ebdî û Birêz Ehmed Şera yanî vegera xelkê koçberê Efrînê serê kaniyê girê spî kirin. Ew rêkeftin heta niha li ser erdê pêk naynin. Ji ber wê jî hinekî dirêjî da. Xelkê me yanî wek tiştekî em dibêjin ina hêviyê wan zayîf bîn û girêdana wan bi axa xwe mala xirab bîn. Em ji ber wê jî heta niha jî xelk vedigerê. Lê vegera bi komî giştî yanî em wek dixwazin wek rêveberiya xweser xwestiye ew demê dixwaze Tirkiye jî em herî kêm zanin astengiya dike yanî ew herîn di bin kontrola dewleta Tirkiyeyê ne a hikûmeta Şam ne ji ber wê jî heta niha xelkê me nikanî bi giştî derbas bibana li hêviya vegerekî giştî be yanî em bawer dikin belkî demekî ew rêkeftin li hev bikin ê herin lê em nizanin çiqas berxwe bide çiqas ew e lê yanî. Hîn bi hezaran xelkê me li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li kampa Tabqayê, li deverên Reqqa û li Hesekê û Qamişlê û Helebê, Helebê piranî xelkê Efrînê ne. Belê. Niha astengiyên pêş vegerê tiştek heye an na? Yanî ji bona ku gel vegere astengiyên çawa heye? Astengiyê astengiyê li wê derê hene heta niha berdewam e. Ji roja yekem ji roja destpêka dagirkeriyê heta niha ew mandinên grûpên çekdar ew jî piranî kişîn grûpên wan malbetên erebên hewirde niha li Efrînê ji sedî belkî min 25 mabin nemabin kêmtirî wabin jî rêjaya wan hemî kişîn û grûpê wa hene lê piştgiriya Tirkiyê ji wa re pir kesê vegerîne malê wan nadinê dest wa dane para dixwazin wek bacayan ev jî hin Dizî û talankirin berdewam in. Hala Efrînê bi şev bêtir dizî çêdibe. Ev jî dibe sedem kesin hene nika vegerin. Ji ber ku êgek kar û xebat di rêveberiya xweser de kiribin, derkiribin yanî hewna jî berçav in. Ji ber wê jî kesin hene nika vegerin. Heta ke garantî çênebin, navdewletî bin, ew aliyên siyem derbas wir bibe, ger xelk wanibe bi hesanî vegerin cihê were. Baş e, heval birayên pirsa me dawî. Ji bona ku ew veger bilez bibe û ji bona ku gelê ku vedigere di nava aramiyekê de bijî, hewldanek hem rêveberiya xweser hem jî wekî saziyên mafê mirovan hewldanek wan çawa heye? Hewldanên tê kirin rêveberiya xweser herdem kar û xebatê wan, civînên wan li aliyên hikûmeta Şam û derbin behsa penabera dikin. Em pir car dibîstin ew saziya eleqata xaricî ew karê derve a rêveberiya xweser herdem yanî civînên wan tiştê wan hene. Daxwaz dikin ji bo vegerek bi lez bê û bi garantî bê lê heta niha în tişkî we nîne û dibîn veger Xala vegerê xala sereke ye ji bo Rêveberiya Xweser. Em jî wek xelkê Efrînê, ku ji ber Efrînê, wek Saziya Mafên Mirov a Efrînê em her tişt dixwazin em bikin xizmeta vegerê, em vegerin jî warê xwe. Piştî ew erebên hewirde derketin, piştî tiştê herî baş guhartina demografîk pir bi lewaz bî di Efrînê de nema. Yanî hebe jî gelekî hindik ma piştî rûxandinan wê komelgehên niştecîbînê, piştî kişandina erebên hewirde, piştî hemî tişt yanî gavinî baş bîn Efrîn ji nava vedigerê yanî nasnameya xwe kurdî. Baş e. Em gelek spas dikin Heval Îbrahîm. Spas be. Spas Belê. be. Belê temaşevanên hêja me hewl da ku berê xwe bidin Efrînê û bi parêzvanê mafê mirovan di heman demê de endamên saziya mafê mirovan ya Efrînê birêz Îbrahîm Şêxo re biaxivin. Em geştin dawiya bernama xwe heta carek dinê bimînin di nava xêr û xweşiyê de dema xweş be.